Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne mêvanê me îro helbestvan Azer Şiwêş e û pirtûka wî ya sisiyan ya bi navê Delal Can got di dawiya sala 2015 de hatiye çapkirin yan jî destpêka 2016 de. Delal Can dîwana helbestan ya Azer Şiwêş ya sisiyan e berî wê Demsala dil 2002 de li Beyrûtê Libnanê çap kir. Piştî wê jî Bêyî Te li Helebê di sala 2003 de çap kir. Ev jî pirtûka wî ya sisiyan e. Delal Can e. Me îro li ser Delal Can û wekî din jî li ser jînanîgariya Azer Şiwêş nêzîkayî em ê biaxivin. Azer tu bi xêrê hatî bernamê. Xêrdar bim, spas. Em ê ji jînanîgariyê dest pê bikin ne ji dîwana û em ê ji Xirbeqedîr dest pê bikin û û zarotiya te ya li wê derê û dûr jî em ê bên ser mesela destpêka helbestê û çima helbest û û çîrokên wiha. Niha destpêkê em vegerin wî çaxî. Ti têkiliya çêbûna te ji dayikbûna te ya li gund û jiyana te ya wê gavê bi çûna ber bi helbestê ve heye gelo? Yanî ti girêdanê di navbera vê û wê de tu dibîne? Berî her tiştî spas. Ez girêdanekî baş 100% ez dibînim. Ji ber yanî tiştê biçûkanî bingeh in ji bo mirov. Yanî dibin bingeh û di temenekî ji xwe me re hinkî yanî mezin dibe bi emir bi temen. Mirov lo normal vedigere wê jiyana temenê biçûk de. Ev tiştekî lo xwezayî lo tê. Ji bo vê yekê me re ew wê biçûkaniya em bêjin te dît mirov yanî serê wî rehet e hîn. Dîtina wî tiştê me re dikare wilo ji bo xwe bêje, rehet baz di, bilîze, bigere. Ji xwe berpirsyarî jî te dît wilo zêde wilo tune yanî tu zan xwediyê te hene. Zêde azadî me re dihise yanî azadiya me jî. Piçkekî behsa behsa ez berî bê gotina te bibirim yanî behsa hinekî Tilxedîr destpêkê nêzîkî Amûdê yî ne wilo girêdayê Amûd. Xirbeqedîr girêdayê Am kerem bike. Yanî hinekî behsa wê gundê derdora wê û girêdana wê bi Amûdê re ew derdora hanê û wek ew seqa û atmosfera wilo zarotiya te ya di wê demê de çawa bû? Ji xwe Xirbeqedîr li qubleyê Amûdê dikeve yanî başûrê Amûdê texmîn dikim 20 25 kîlometre heye. Gundek zêde wilo mal tê tune bûn. Yanî mala me mala apê min û çend malê din hebûn. Yanî ez texmîn dikim jimar neh mal bûn. Bes qerebalix li Xirbeqedîr pir hebû. Çandinî hebû, av hebû, golê avê hebûn, dibîr hebûn tê de. Sewal xwedîkirina pez yanî bavê min ji xwe yanî çandinî û pezê me jî hebû. Xirbeqedîr taybetmendiyê gundekî wilo xurû Kurd bû. Yanî hestê kurdewarî wê çaxê şoreşa em bêjin li başûr şoreşa Berzanî radyo hebû me guhdar dikir. Li dengê şoreşê her êvar kêfa me pir dihat wilo. Der û dora we jî gund ê Kurda bûn ya gundê Ereb hebûn? Gundê Kurda bûn, gundek şêxî bûn ji wan re digotin. Yanî yanî heta kulturê wan ê wan ne wek ê Kurda bû belê û hinekî aliyê wan û sîstemê yanî girêdanê wan. Gundekî de hebû êgî em çûn dibistan li Xirbeqedîr tune bû em çûn dibistana Zeynar. Navê gund Zeynar bû ca kirbûn Zeynar li Urûbe yanî bêtir wilo aliyê erebîzmê wek dibêjê Be'sî Xwe ew navê erebkirina navan hemil wa gunda hema kiribû. Îca em diçûn wê dibistanê di wê dibistanê jî ew rengê xwe û me yanî ew reng jî me re dît. Yanî kurdiyeta me çi kurd ev jî kurd in çima wilo ne? Yanî ev dibû wilo pirs yan cihê pirsê. Cira wan nexweş bû. Yanî ji alî meselê yanî te'de dikirin di vê riya handin û meselê bibin be'sî û em gerek bi erebî deyn bikin wilo. Wê çaxê jî zarok bûn me gotinek erebî nizanîbû em dibistanê dinkî fêr bûn. Yanî dibû pirs ew yanî Xirbeqedîr çima wilo çima belkî me nizanîbû zêde ew wateya wê û awa wê wilo yanî aliyê wê yî kwîr dûr. Bes wilo timî di mejiyê me re di yanî ê min ê zarokê bi me re me dixwendin dibû cihê pirsê. Ew dibistana seretayî tu li Xirbexedîr xwend ya tu hat Amûd? Xirbexedîr heta şişa em me li Xirbexedîr xwend. Tey di gundê em diçûn gundê din yanî ji ber dibistan li gundê me tune bû. A seretayî li gund bû a navîn û amadeyî ji xwe li Amûdê me xwend û mala me bi xwe li Amûdê jî hebû. Îca wilo gund yanî ew ê wê mere rehet yanî valahî heye. Xweza xweş e, gul hene, bihar, bihara gund xweş tê. Wê çaxê çandinî jî carna te dît ew şûv jî hebûn. Yanî timî nedihat çandin erd. Derek aliyê şûv ecêb wilo yanî cê pez û bêrîvaniyê pir cê danê bû. Yanî pez lê diçêriya, têr dibû, gundiya şîrê wî, şîrê pez ji masê wî dixwarin. Tama wê şûvê hebû. Yanî gul û çîçekê lê derdiketin. Yanî bihara wilo ew bênderê gund, çivîk û çûkên gunda, qitikê wê, beriyê wê. Yanî te dihisiya wilo wilo tu pêr meselen mere pêr difiriya, mere hestiyar dibû. Mere dikarîbû rehet bistirê. Yanî te dizanîbû tu karî dengê xwe derxê, kes reqîb û hesîb ser mere tune bû. Îca ew wilo yanî rengek ji rengê azadiyê yanî wilo mere pir wextêk mere dihat malê mere dizanîbû hinkî her yanî azadiya mere ew dibe. Ya tu mere organ bi vê malê bi girêdayî ev mala mere yî. Tenê ji bo razanê mal. Wekî tu timî mere li çolê bî. Ji xwe ê zarokê gunda wilo ne yanî ew ê wan. Û kengî tu hisiya û azadî a ku tu behsa yê dikir di jiyana te dişkest? Yanî wextê mere ez şikestina wê yanî belkî di gund wilo mere nedî zêde ji ber mere biçûk bû di bajêr de min dît di Amûdê de. Yanî bi derketina te ya ji gund re. Derketina ji gund re mere hisiya mere ne ew kesê ku muxataba te tê kirin. Yanî kes malbata te yî, bavê te yî ya malbata te yî. Yanî wek kes wê çaxê mere wilo bi qilsiyê yan. Tu tenê dimînî wek endamekî filan malbatê. Filan malbat. Lê wek kesayetî. Ji bo kes yanî ez pir ez bi vê gelekî êşiyam. Ji xwe nivîs jî yanî ji wê derket. Yani ne ji bo ez binivîsînim yan bibim nivîskar ya helbestê. Hayê min ji van kişa tune. Bes min hinkî li ser vê yekê min danî. Yanî. Çilo çilo dest pê kir, çilo bû? Yanî wek min dît. Ê tu bûyerê taybet hebûn ya? Na, tiştekî wilo taybet tune û bes filan layê filan kes, filan amûd ji xwe tu zanî yanî malbat in. Filan ji malbata filan kesî, filan kes ji malbata filan kesî yan ev malbat wilo yan ne wilo yanî negatîf, pozîtîf bi vî rengî hanê. Û bi tu çi ba, tu qehremanek jî ba, tu xwendevanekî pîrek jî ba zêde wilo nav ji te re tune bû. Ê mirov jî li hebûna xwe digere. Yanî bi taybet xwedê me re dibe dibistanê tu zanî tiştekî te heye, mamosteyê dibistanê heye, ne mala te. Ji te re ew dibêje carna dibê bijî. Tu jî hatî li xwe miqate bi zîrek. Yekî di terefkî di muxataba te dike tiştê te dibîne. Ê di ev di malbatiyê de wilo zêde me re nabîn. Yanî hinekî ew gir hene, tişt hene wilo yanî tiştê bêtam hene yanî. Ew tiştê nermî muxataba hest dikin di dibistanê di min dî. Cem mamosta û ew wilo. Ji bo vê min nivîsand yanî çima meselen mere yanî layê filan kesekî ba bera ew kes etarek jî ba hirmeta mere ji wan kesê kedkar yanî ne di aliyê wilo negatîf de ji bo yanî xwedî kedin digerin xwe xwedî dikin bi keda xwe bi tava xwe û mirov jî yanî bêyî mere ji filan derê bi mere ji xwe çêk yanî mere yanî di aliyê psîkolojî di nefsî de mere rehet dibe. Ê mana wê li gor we ez tê gihiştim derbirîna te ya destpêkê ne weko helbest bû lê weko yanî raman bû fikr û tiştekî pexşaneyî bû nesirî bû. Eynen wilo. Ja ê min çi yanî meselen di dibistanê de wilo ew aliyekî min stran min hefz dikin ezber dikirin. Stranên kurdî dihat gotin min zû hefz dikir. Yanî tiştê dibistanê jî min ew dikirin. Kêfa min wilo ji şi'rê yan em bêjin erebî re tiştê wilo dihat. Yanî ziman wilo ez tê di serwext zû dibûm. Yanî ji min re meselen dengê çûka, ba, baran wilo ji bo min wek muzîk li mejiyê min li hev dihat. Yanî tu dikari wilo hevoka çêke bi dengê ba re, bi simbilê genim re yanî ew pir wilo bala min hetana di bala min de ye ew simbilê dihejiya wilo bi bejn û bal. Te wilo jî te çû tu çû te mîkanîk xwend. Yanî ew jî ne ji ewa min bû. Yanî ne ji bo malê min xwend. Yanî ne ji bo ez jê tev yanî ez tê serkeftî jî bûm ha. Yanî ji bo min yanî ev tiştê tu dibêjî cîhaneke dinyayek din û û mesela xwendina mîkanîka û dinyayek Dixwest ez wêje bixwînim rastî ji ya erebî ya zimanê fransî ez bixwînim. Ji xwe di dibistanê de yanî li kêleka zimanê erebî îngilîzî fransî hebû ên fransî bû min pir jê hez kir. Û ez di riya fransî re fêrî kurdî bûm. Min ji fransî hez kir ez hisiyam aksenta fransî nêzîkî a kurdî min xwe fêrî kurdî kir. Ev çawa çêbû? Yanî wilo ez jî keskî ji min re negotî ez wilo di ewa xwe de. Yanî bê kes bêjê. Elfebeya kurdî di riya frensî re çêbû. Di riya frensî re min xwe fêr kir û min xwe fêrî nivîsandina bi zimanê kurdî. Wilo li malê? Li malê e yanî û ev jî ji bo min yanî ew bêyî kes ji min re bêjê. Ez wilo dihisiyam û ji xwe yanî ew çanda frensî yanî bêtir bandor li ser min kir yanî ew çîrokê Jean Valjean û lê zimanê me frensî bû yanî sefê taybet 10 û 11 wan mamosteyê me jî Şamê bû. Yanî wextê zimanê Fransî min dixwend ez nexwazim vê bêjim bes di xwendinê de. Mamostê te ne Zuhêr Şambaz bû? Zuhêr Tanzûq bû. Şambaz ê îdadî bû, ê navîn bû. Ê amadeyî Zuhêr Tanzûq bû, Çerkes bû, Şamê bû. Ew jî pir yanî kêfa wî dihat. Yanî wextê min wî dixwend carna wilo paragraf Fransî em wek hev carna dihat carna min li pêşiya wî dixist. Di lezbûnê de yanî. Îca çîrokê Fransî wî digotin ew bi xwe jî wilo tîpê wî jî dişibiya Fransiya. Yekî keş bû ew bû çavê şîn bû. Û ji xwe çîroka hatina xwe jî Amûdê ji bo me digot yanî rengê gilkurda wextêk teîn bû li Amûdê ji bo min pir enteresant hat. Ino çi paşxana wan di çilo li kurda dinerin. Digotin tu here Amûdê tê wê te tim tê bê kuştin. Got ez bi tirs hatim. Got heta ez ji dibistanê ez çûm mala min lê kirê kirî got min li paşa timî gavkê min pêş davêt ez gavkê min li paş li pişt xwe dinerîm kî çi hovin wê bên min bikujin. Baş e got baş e got wilo hinek tirsek dilê wan de ji alê ji hêla kurda de hebe ew jî ne xerab e. Îca got got piştî min demekê dît got min dît miletê herî dilovan qenc min dît kurd in yanî got ew çima wilo ev nav li ser we hat gotin got min nizanîbû di pratîkê de min dît. Îca te dît ew jî bûn yanî wek yek ew zatê mere dibîne. Mala mere nas nakin ew. Te dibîne tu şagirtê wî yî. Ji bo wilo ew azadî mere li cem wan yanî wilo bêtir. Yanî yekî xerîb meselen wextê muxataba te dike û tiştî te dibîne mere şa dibe, mere kêf dibe. Ya ne wek yekî ji malê bi belkî bav bi normal bav wê kêfa wî ji layê wî re bê. Ilim tiştên awarte hene ew dibe tiştekî din. Bes normal her yek ji zarokê xwe yê razî be. Ev dibû tey tûlo qaîdake îtiyadî. Bes wextê mamosteyê dibistanê te bibîne û ji te re bêje wilo wê çaxê tu bi xwe dihise. Îca tu li azadiya xwe diger. Tu ji dervî malê li tiştekî di digere. Îca ê min ji bo min biçûkaniya gund hinekî ez yanî ez rast carna ez dibêjim jî ez nedihisiyam. A heta vê kelîkê jî ew girêdanê wilo tune yanî ez dihisim kêfa min pir ji wan tê ji min çêtir in jî. Bes wextê el wir radizam zanîbû ez malê. Yanî ji derve xweştir min. Ji derve xweştir e. Yanî cîhana hindir teng e û dinya fire ye û mere temen biçûk e. Yanî wilo ew ji bo min min nizanîbû şîrove bikira. Bes ez pê dihesiyam. Yanî ew hest hest li ba min çêdibû. Belê. Ana merov bala xwe dide jînanîgariya te û derketina dîwanê te, pirtûkê te yê helbesta hersî hinekî gelekî nêzîkî hev in. Ji ber wilo jî ez ê pirsê xwe di her du aliya de bi vî awayî bikim. Mesele sê pirtûkê te yê helbesta derketine cî Beyrûtê heyî, Libnanê heyî, Helebê heyî, Sûriyeyê û Asya nava şanên belkî li Amedê derket lê tu li Ewropa bûyî wilo. Di jiyanîgariya te di derketina dîwana de Beyrûtê berî Helebê tê. Nizanim tu pêşî çû Helebê, tu pêşî çû Beyrûtê ew çawa çêbû? Xwendin te dît piştî yanî bekelorya lîse me li Helebê xwend. Me li wir qedand jî û Xwendina hendesa mekanîk bû wa. Me xwend ew yanî dû di karê wê çaxê piştî xwendinê wek dibê tu mecbûr î ji bo yanî dewletê zagonê wê di pênc sala muhendisek bixebite. Ez li Dêra Zorê ketim jî yên dawa xwe de. Yanî bajarekî wek dibê ne ê Kurd a, dûr. Te wek muhendis kar jî kir? Min salekê kar kir. Îca di wê yanî berî ez xwendinê jî xelas kim yanî ew atmosfera şoreşger û gerîlayê Kurd yanî li gelekî li min kir. Xwendin hinkîn paşguh kir. Yanî sala siya bû min nas kir û min kes dîtin û çûn şehîd ketin. Çaxê me re bi guneh jî dihesiya. Yanî ji bo me re wilo dibû xwendin û xwîn yanî me re di wê di duliyê de. Û yanî belkî yek te dît me re baş nikaribe em bêjin me re ji ber nizanîn ew ezmûn jî tune. Û ew didi û ew kurd e ew wek min e. Yanî mane em wek hevdû ne. Ew canê xwe dide û me re wê çaxî ce wilo me re bi aliyê wijdan de me re hinkî xwe dêşand. Yanî nefsa xwe me re dêşand. Xwendin hingî paşguh bû bes ez dereng nemam jî. Tev wilo jî. Te çi kir wextê ku ev mesele ev êşa wijdanî em dikarin nav lê bikin li cem te çêbû. Rasterast te çi kir? Yanî te çû dev dev ji karê hendesê berda te. Na. Min dixwend me me him dixwend yanî wek dibê me ew xwendin jî min qedand. Min ez dereng jî tê dina yanî ez neseqitîm wek dibêje ez tê bin bin neketim. Min di wextê wê diqedand jî. Bes me em dibûn alîkar bi wan kesê şoreşger re yanî gerîla re ê xizmet dikirin kar dikirin. Ê bes tevî wilo jî me re nerehet dibû. Yanî ino kêm e, hindik e. Yanî wilo me re zanîbû ne çar bi çar ew karê me re dike. Nîvco ye ew e. Îca em di wê nîvcotiya xwe diman. Yanî wê çaxê ji bo me xwest em wilo bikin ji malê derketin çênebû ku yanî ji malê pir herin. Yanî tev li meselê. Wê çaxê di do jî malen malê me çûn. Tu behsa birayê xwe dikî. Bira û xwişk yanî. Erê ez mam di wê de. Îca misalekê memûriyê. Di wê memûriya xwe de jî tenê hema wilo dewamekî wilo şeklî wek dibêjî min dikir. Ew tiştê dan me jî me alîkarî dida. Yanî wilo digiya zarwayan, digiya em bêjin şoreşgera yanî kesê xebatê azadîxwaz ew dikin. Bû ewek em çûn me leşkerî jî kir. Yanî ew jî bû. Yanî wilo jiyanek pir dûdirêj ew. Ev qonax hemû tu dema tu li Helebê bûyî? Na ev piştî me qedand Celdêrê ez salekê mam, du sal jî eskerî û wekî di jî piştî eskerî jî karê kurdî yanî em bêjin kom, gergin, xebat. Em ê bên ser wê lê berî wê min dixwest ez yanî te te qala destpêkê kir bê çawa mesela Çûna te ya ber nivîsandinê de dest pê kir lê ev mesela helbestê û li wê derê yanî ji ber ku xwendin bi erebî her kes bi erebî dest pê dike û çîrok li cem te çawa dest pê kir? Li cem min ji xwe yanî ji xwendina aliyê wêje min gelekî hez dikir. Yanî tê bîra min dibistanê de ew helbestê erebî yanî ê kevn ji wan re dibêjin. Ê demê kevn yanî me giş wilo ezber dikirin xweş û rehet kêfa min jî ji wan re dihat. Tiştê kêfa me re jêr tê me re ezber dike. Pir li xweşiya min dihatin. Yanî çawa wilo wê xeyalê me re fire dikirin ew dikirin wilo. Yanî bêtir wilo bedena xwe û min ji bo vê jî wilo ez dihisiyam ew helbest muxataba bedena min dike, mejiyê min dike. Dinya wê fire ye ew e. Û ca em me re Kurdî jî bandora ew çanda Fransî, zimanê me re Fransî jî Fransiya min jî gelekî baş bû. Ez dihisiyam wek wilo bêtir ev yanî nêzîktir e. Yanî wek zimanê Fransî aksenta wî nêzîkî kurmancî ye. Min xwe fêr kir. Min xwe fêrî tîpê latînî kir ê kurmancî û hêdî hêdî min ew ca bi kurdî min nivîsand. Berê min bi erebî carna tişt datanî yanî min helbest datanî. Bes ji bo wilo ez deynim. Lê nege asta belavkirinê. Belavkirin wilo na. Bes min datanî heta ana carna jî ez datînim. Ez datînim yanî wilo ew bes wek ino ji bo yanî biweşin û derkevin bên çapkirin wilo rastî min dixwest yanî zimanê kurmancî bi û min xwe jê yanî ji piştî ev yanî min zanko ew bên unîversîteyê min xelas kir min dest bi nivîsa kurmancî kir û helbest jî di salê piştî xwendina unîversîtê. Yanî salê piştî 88 min helbest nivîsand bi zimanê kurmancî. Ji xwe ez texmîn dikim helbestê pêşî di 93 4 5 wan çaxa derketin yanî wek di kovara kovara rojnama derketin erê. Belkî bi navên cuda bû bes derketin yanî ew. Îca min Cegerxwîn te dît wan çaxa dixwend piştî wê Melayê Cezîrî Ji xwe ev di destê me re ev hebûn û piştî wê dû di me re tiştê din jî dixwîne. Ziman hêdî wilo ferhenga zimanê me re jî çêdibe. Yanî me re ji xwe re peyda dikirin bi pirsê bi ew ji cem însan nivîskar. Û wextê demsala dil derket wê çaxê tu li Beyrûdê bû ya tu li Helebê bû? Ez li Beyrûdê bûm. Ez li Sorgul bûm. Tu dikare behsa wê qonaxa xwe ya a rojnamevaniyê bike û kovara heger Sorgul be heger rojnameyê din bin a Li wê derê çima Beyrûtê û tu ew qonax di jiyana te de wilo çawa derbas bû? Di di xeyalê di ewê min de yanî wek ji bo min wek kes min dixwest yanî ewek hebû li cem min yanî berî temenê çel sal di pirtûkê me. Pirtûk çi bin ez nizanim ha du nivîs hebin. Uca li li Beyrûdê te dît nivîs berê me yanî mesela em bêjin li welêt li Rojava min nivîsandin. Min ba yanî baş helbest nivîsandin ez bêjim belav dibûn bes li Beyrûd dîsî jî ew atmosfera Beyrûdê ne wek a Sûrî. Yanî rastî wê çaxê bixwa mere bixwaze yanî Sûrî di gelek aliya de şîrove bike analîze bike divê mere Libnan bibîne. Çima? Coğrafîk li kêleka sînorê Sûrî dewletek welatekî ereba ye bes çandek cuda ye. Yanî li wir bê tu bêyî kes ji te re bêje. Bes çanda Libnanî jî ne çandek wilo xwe girtî û yek çand e. Ew jî yanî li gor perçeyê Libnanê û aliyê tê guhertin. Yanî ew îca xweş e. Îca ew asoyê vekirî. Welatekî biçûk bes tu dihisi pir fire ye, mezin e. Tu dire yanî tu dire û li wir jî ne ew ê gelek nivîskar û Cibran û Edûnîs yan meselen bêtir demê xwe li wir yanî wek dibê afîneriya di elbestê de Edûnîs li wê dikir û gelek helbestvanên Sûrî jî li Beyrûdê bi xwe kirin. Ew atmosfer çêdibû gi mirov yanî wek him yanî zima beden û û mejî Bibi yek bi wê xwezaya Libnan re. A din, yanî ew wextê wek dibêje asoyê te ew dibin, xeyalê te fire dibe, nivîs jî diherike, derdikeve. Yanî ew tiştê bi te re, yanî ew gencîneya di bedena me re di kom bibû, di Beyrûdê diteqe. Û ev bi mir çêbû. Min ji bo nivîskara jî Edonîs wan xwendin eynen yanî yanî wilo gotine. Yanî berî gi mere ez zanibim gotine ez jî dû di mere ew jî şopandin ev yek tiştê wilo demek tiştê mirova gelek dişibin hev. Yanî ew aliyê veşirtî û ê dibi wilo malê mileta û dimîne di gelek mirova de dikê hev yanî. Yanî wilo îca li wir rastî jî atmosfera Libnan tev yanî kar û ew gelek tişta bes ew kêlîk ji min peyda dibûn Ew kêlîkê ez bi erd û ezman re dibûm yek. Min dikarîbû ez xîtaba ezmanê Beyrûdê bikim. Min dikarîbû ino hêza hezkirinê dikare muxataba ezman û derya û ba û baranê bike. Û dikare yanî xwe ragire jî. Û ti hêz ji wê hêzê yanî meztir jî tune. Hêza veşirtî ye û kes nabîne. Incex ti kari mirova hestê wan bixwîne yanî çavên wan, riwê wan, dan û rabûn û rûniştina wan. Di wê de ew yek tên dest yanî di aliyê fîzîkî mîkanîk li meseleyê binere na. Di aliyê di de tu binere tê pir tişta bibîne gi hêjan e ku yanî jiyan jiyanê hêja dike ku tu baş mêvanperweriya xwe bike û ji bo ev temenê biçûk Ti tiştekî baş biafirîne. Yanî ew tiştê li cem xwe ti nehêle ti derxe. Yanî ew bê wilo çê dibe. Yanî wilo ji te re tê. Bêyî kes pêşkêşî te bike. Û ew karê rojnamevanî hinekî bandorek erênî ya neyênî li ser mesela têkiliya te bi helbestê re kir? Yanî di alîna de yanî wilo çawa carkê yekî pirs ji bo min kir derengî şevê bû. Ez zû radizêm jî yanî 10:30 11 tebîeta min hinekî wilo bû yanî bêyî tiştê dijî. Xweşiya sibeha li cem min gelekî xweş bû, rabûna sibehê. Dihat wilo digot ka îro te çi nivîsandiye. Bala wî dikişand, îca ez wî tenê dima. Min jêr dixwend, min got filan kes birayê hevalê delal. Min got bine carna ez helbestê didizim. Fêm nekir, têr nekiya. Qêmîşî min nekir. Hevalê filan kes wilo yanî Mam Mustefa. Çawa tê yanî wilo tê min wî li ber xist. Min got kêlîkin hene ez wan kêlîka ji xwe re vediqetînim. Di wan kêlîka de ez helbestê dinivîsîm. Yanî ji bo min dibe wek firset yanî delîve ez tê didatîm ew kêlîkê wilo ji min re tên peydakirin. Îca ji xwe xweş wêje yanî helbest bi taybet ew kêlîkê wê xweş in. Ji ber her kêlîk nabin ê wê. Ji ber min ceribandî. Kêlîkê normal tu deynê tu zani Tu datîne cû hevok li hev hatî jî. Bes pirs bê ji me re kirin yan ev helbest xweş e nexweş e ez ê bi xwe bêjim na. Bes ewa din. Tama wê heye ez ê bim. Ez ê dikarim rehet bê yek pesnê xwe jî bida. Dilê me re jî rehet in û ew dikaribê helbest. Atmosfera wê jî. Îca kengî di wextê te diweste westandina laş a mejî gi rehet be pir helbesta xweş tê afirandin. Wextê di hundirê me re jî heyvanê helbestê hebe. Hinek bereva jî wê dibêjin, dibêjin êş û di rewşên gelekî tengav û tirsnak di mirov bêtir dikare helbesta yan jî wêjeyê binivîsîn ya Ez dibêjim wêna ji ber di tirsê de azadî tune. Di helbestê divê azadî hebe, fir, firandin hebe. Babet bifire. Yanî girêdan û helbest li hev nake. Helbest bayekî nermî diherike difire. Helbest ew e, nabe tu bigire. Mirovê helbestê binivîsîne çi tu yanî gerek zend qiyûd tune bin yanî girêdan. Ez na ez wilo nabînim. Yanî ji xwe di helbestê de azadî gerek bê destnîşankirin. Azadî ne ew gotinê qebe ez dibêjim ha mebesta me ebeden ew gotinê ziha heyfa azadiyê. Yanî azadî pir rêk rehet kar qalayê bike yanî gotina li hevdû bînî. Azadî wextê tu rehet karibi tiştê di mejiyê xwe dibêjî bê tirs. Beden û mejiyê te rehet bin. Wilo tu rehet dikari gotin biherike. Yanî rewan be. Wek ava wilo hêdî bimeşî. Ew wê çaxê te dît gotinê qebe azadî tê tune. Ez nahisim. Yanî ew di bin tiştekî de ji bo tu desthilatdariya xwe xurt bike, ji bo tiştekî din, ji bo tu xwe bide naskirin bine va hêza me heye. Belê. Îca ez jî dixwazim ji bo avê jî carekê min gotara xwend ava hêdî û ava wilo bilez. Eno te dît cudahuya wan çi ye? Îca digihên encamê ino ava hêdî dikare latê herî mezin wilo ji hev bixe. Bes ewa pir gurr dibê na. Demek dibê ava hêdî ew jî ew ava hêdî a tu kari rehet li ber razê ew xweş e. A bi gurr tu nikarî yanî aksenta me re mejiyê me re xera dike hinek. Bes ava hêdî mejî nerm e. Mejî tu kari li ber razê xewnekî xweş bibînî. Tu ji wê natirsî ji ava hêdî. Tev belkî zehmetiyê wê lata jî kari xera bike ew bike ji hev bixe. Bes lê ji bo mirov û hestê me re Li ber ava yanî hêdî wilo rewan diherike mere dikar razê ye. Min ê pirsa bêyî te kiriba mesele ana demsala dil li Beyrûdê çap bû û dû re jî 2030 tu li wê tu li wê navberê tu dîsa vegeriya Helebê yan jî tenê pirtûk li Helebê çap bû tu li Beyrûdê bû? Mercên me hebûn, nexweşî hebûn. Îca ew jî nebû temen nêzîk bû. Yani nêzîkî çilî dibû. Ji bo min rast ne rast ew dibi tiştekî din. Bes ev ji ku hatiye ev divê di pirtûkê te hebin berî çilî. Ew jî wilo ji min ji xwe re yanî nizanim. Yanî wilo wek min digo gerek tişkî me hebe. Yani yani wilo yani 41 sal 42 sal çênedibû illa 41. Ne min digo berî wê. Wilo ew ê xwe de. Îca ew jî min lez lê kir. Hema min da dostekî xwe ew jî nivîskar e Elî Murad e. Ana Silêmaniyê jî silavên min jê re hene. Yanî wilo bi hezkirin ez dibêjim. Wilo ew jî bi rihekî xweş nêzîk bû. Yanî xwest wilo xizmetekê bike. Min got ez dirim, ez nexweş im. Berê min li Amûdê yî. Hema hêviyek min ji te heye. Yanî çi ew dikin pirsgirêk tune di meseleyê çapê de. Tu çapxana nas dike, tu li Helebê yî. Got ser serê min Azer ya û ez yanî tiştekî pir rehet e. Hem got ji bo yanî wek bergê wê jî hema tu zanî. Ha tu çawa dibînî? Bes min got rengê ezmanî be ez ji ezmanê şînî wilo vekirî ez hez dikim. Û ji min re ew bû hema jimarê wê jî ez texmîn dikim 125 bû. Belê. Ana ya sisiya jî mesela hatina Ewropayê wilo dikare piçkî behsa rewşa derketinê yanî berî wê çawa bû çima tu derket? Derketin yanî qet nêta min û derketina ji derve yanî ji xwe yanî çi qasî ana me re bêjî te belkî Va em li vir in. Dereng be. Dereng be. Bes ez ji bo mercê nexweşiyê ez çûm. Min nema yanî hew karî bû ez ser xwe bisekinim. Aliyê din min dît yanî tehda di riya min re wê bê kirin li malê. Dewletê pir dikir. Yani Bawer dikim tu duê navberê dihat girtin jî. Ez diçû 26 Karê kî behsa vê meselê bike. Ez demekê li Amûdê mam yani dîsk me re bû. Piştî bi me hisiyan şandin dûmê. Heta ana û zarokê li malê jî ji xwe ji wê şehîd ket. Derî dixin cam xeyîdî bi zaroka wê. Dewlet bû nas nedikirin. Got apê we li malê, got belkî yek hevalên min. Ew zarok ez hetana dilê min bi wan Şiwêş derî jêr vekir. Şiwêş ruha xwe bû. Got erê li mal e. Nizanîbûn dewletê. Îca piştî cam wilo got wek bi gunehekî mezin hisiyan ew zarok. Ino çi kirin? Got tê bêyî Qamişlo. Ez ez çûm sibeha zû. Ez cem wan dimam heta derengî yan êvarî heta neh. Şev tenê ji mir digon her malê. Rojane wek dibê tehqîq dikirin. Pirs û bersiv. Tawanbariyê te yanî Tawanbarî têkiliyayê bi nivîsandinê hebû bi siyasetê hebû. Bi karê rojnamevaniyê ez roj yanî nûçegihanê televîzyona Roj TV bûm yanî Libnanê navê min derdiket de'w li mal dikirin. Wekî din çavên yanî wek ez endamekî partiya jî partiyê jî tevgerê dîtim wilo. Rapor maporê ajanê wan jî pir yanî berê jî ji wan re gelekî diçûn. Îca wextê yekî destnîşan dikin nema dev ji me re berdin. Demekê di berî ez herim Libnanê wan pir hema çav yanî dev ji min bernedan. Îca min ji wan re digot min digot ez wek kes hûn çi dikin bikin. Hûn dewlet in desthilatdar in rast ne rast tişkî din e. Bes hêviyek min heye ji bo min tadê li mal nekin. Guneh in gunehê wan tune. Îca wan ters dikir berovajî dikir. Ez ji dêvla carekê gilderî dixim, di rojê deh caran derî dixistim. Ê û ez ji bo xwedê ji Libnan jî vegeriya min dît ew tasa û hemam e. Lê demekê bi min nehesiyan, piştî bi min hesiyan nema dî wilo. Ez hingî piştî ez te dît yanî wek ew ê wan ez ji wan xelas bûm 22 mehekî bû. Gelek kes nizanin vê yekê jî yanî min ji nedigot. Min dît ew ê rastî min biryar da ez derkevim. Ji bo tenê nû ev wijdanê min ew neke yanî. Çi sal bû derket? 2005. 2005. Ez derketim. Ez derketim ji bo Ewropa jî em li Elmanya min nedixwest yanî min derekê min dixwest wilo di welatek zimanê Fransî lê hebe ya rastî madam me re derketî ji bo min pir wilo wê hesan bihata yanî me re Min karî bi ew ziman vegeranda zû jî yanî. Ji ber ew taybetmendiyê zimanî ji bo min wek ê kurdî ez xweşiya min dihat. Yanî ji wî fedla wî wek dibê ser min yanî ez fêrî zimanê xwe bûm. Min xwest ew ziman bi yanî wilo çêbû el wir ma. Ana li vê derê pirsek wilo di bala min de yî mesele di navbera Delal Can û demsala dil û bêyî te de hersî Pirtûkê te di 2003 heta 2015 yan 16, 12, 13 sal hene. Vê valaya hanê yan jî ev mesela belavkirin û weşandina berhema tenê bû yan jî tiştên taybet hebûn di jiyana te de ku bandora xwe li ser nivîsandinê jî hişt û hişt ku ev wilo em nav lê dikin valayî lê navberek wilo dirêj di navbera her du pirtûka de heye. Yani ji bo min vedigerîne çi? Ji bo min yani hinekî wilo belkî mijar jî dem kurt be pir jiyanek wilo yani yani jînige jînegariyek wilo pir cuda yani qiyametek pir xort delalê Kurd yani ji unîversîtî çûn şehîd ketin. Yani wilo di bala me re timî diman. Wilo yanî min timî wilo ew ê wan dianîn bîra xwe, xeyalê wan, dilê wan î mezin. Îca pir wilo min tiştê xwe ihmal dikir. Tevî min dinivîsand jî. Ji ber nivîsandin me re kar dirêj jî deyne ya bixwîne yanî îca wilo a min wek koçberiyê bû jî jiyana min. Yanî derekê vir û vir û vir yanî el mala bavê xwe baş nemam. Yanî tê bîra min xweş Yani ez nizanim wilo ka saetêk el mal ma min û ev mala me yê sibê pêşeroja min jî li vir ez wê yani belkî ser tilya bên jimart. Evet, dibêje sedema sereke di vê navberê de ev koçberiya te bû. Koçberî her carê li derekê hinkî nexweşî. Yanî ev jî mînak gelek tişt wilo nîvco bûn. Yanî min dixwest ez wêjeya Fransî yanî îca ev tiştê Kurdî berê me şoreşa em bêjin Kurdistana Iraqê başûrê mezin ji bo me tenê wi de û yanî tiştekî ji bo wan bik û çûna wir wilo keskî ji me re nedigot. Şoreşa Bakurê Kurdistanê Tevgera Azadiyê ew ew bend şikenan. Bû yek yanî di aliyê hest giyan di giş giya hevdû. Îca wê hişt jî wilo tiştê gelek mirova yanî ez jî yek ji wan nîvco bîm. Yanî ji vir û ji vir û bi vî rengî hanê. Ji bo wilo yanî ew tiştê me rên heta di aliyê wêjeyî de wilo hinek belkî ana winda bûn ji helbestê min, hinek min dîtin, hinek yanî ez raserî wan hatim, hinek di malpera de min anî. Min komî ser hevdû kirin. Ji bo ew valahiya han hinekî bi vî rengî û aliyê din hinkî nexweşî jî pir bandora xwe kir. Yanî nexweşiya can jî lo ew yan carna me re pir dêşîne. Wek tu nikaribi tişkî tu dixwazî û tu pê bikî bes tiştin din nahêlin. Û mînak li van de li vir yanî em bêjin li televîzyonê hinekî wilo bi alîkariya yanî gelek dostê me hevalê me yanî wilo gotin yanî çima heyf. Yani rastî wan jî pir de'w kir gotin gerek tiştê te bên çapkirin. Me got temam xêr em ê bînin ser hev dû ew. Îca Ew daxwaza te bi cî hat berî 40 salî di di pirtûkê te Ewa di do e hat. Ew bi cî hat. Ew bi cî hat. Xwe îca wextê ew bi cî hat eva din belkî ev jî hebû. Min got madam ev ê di kengî bit ez yanî îca ew jî hinkî ne rast e. A gin û te dît ji ber carna jiyan kêlîk in. Wek çûkekî tu digirê te girt ji dest te firya çû. Yanî heta tişt nade wilo ew bûye ez pir bi wijdanê xwe yanî ez wilo biêşim. Ez dibêm wê dema wê bê. Yani bêhna min jêr fireyî. Ez bêm îro nebû sibe ew kêlîka han gerek derfetê tu ji dest xwe bernedî. Ji ber a îro bi dest te ket ma sibe tu ji ku zanê yanî wê çi bibe bi mirov re. Min dixwest pirsekê li ser vê pirtûkê bikim a Delal Cana ya di nav destê me de. Yanî demsala dil bi bêyî te bi wilo helbestên cihê cuda hebûn tê de. Di Delal Can de mirov bala xwe didê yanî helbestekê ji serî heta dawî dibin vê sernavê de û wekî din jî dema ku merov dixwîne merov dibê qey ev helbest hemû hema tu rûniştî û di di nîv saetê di saetkê de ser hev te ev helbe merov nahisi ku hinekî wilo bilindbûn daketin tê heye yan jî merov dihisi ku wek pêlekê ku di di astekê de wilo serî heta dawî bimeş. Hinkî cudayiya di navbera vê û dîwanê te yê din de û bi taybetî jî ser vê dîwan û çima yek helbest. Ev ez dikarim vê bêjim yanî ji xwe ev me xwest dîwanek min çap bibe ew helbestê kem jî me giş yanî kom kirin me şandin jî yanî xwediyê çapxanê wilo bala wî kişand nerî dîtin ku yanî ev tişt gelek girêdayî Delal Can e. Min nerînayî qebûl kir. Îca taybet ev çima ev yanî helbestê Delal e. Ez bi xwe jî dibêjim ev yanî giş ji wan te dît nemirem dan wan. Ez li ser wan nesekinîm û hevok min çênekirin. Hevoka vê Delal Can giş ber xwe hat. Rihekî firyayî. Atmosfera wê ez çi xweş dibêjim ez mafê wê nadim. Yanî belkî her hevokek li bê hêsirên bariyan e. Ew hêsir jî ê eşqê ne. Ez carna şeveqê derdiketim, dimeşiyam, min distira. Hêsirê min ji kêfa re dibariyan. Yanî delalê kurd wilo giş di serê min de kom dibû. Yanî delalin hebûn berdestê min wan didît rojane. Belkî wan xwe nedidît. Û delalin dijîn hebûn, gi min xatir ji wan xwest, gi carek di ez wan bibînim. Ji bo wilo hevok herikîne, rewan in. Ez Ey merov dikare bêje ev gelek delal can in lê helbest yek tenê yî ne got ji bo delal canekî ya delal canekê tenê yî. Erê gelek delal can in bes yek helbest e. Yanî di vê çerçiveyê de evaya û ev delal canê Kurda ne malê Azer e. Belkî me ew didîtin. Ji bo hinekî di delalcan hene kesin din. Bes ev delalcanê min destnîşan kirine bi rûmeta Kurdan. Ev cihê rûmetê ne. Ev ne di ezmanê Kurdistanê di cografya Kurdistanê de bilind in. Ev rûmeta mirovahiyê ne jî. Sembol in. Belkî em wan dibînin bes kesin cuda ji me nebînin. Û belkî kesin me jî wan dibînin û bi çavekî dijî li wan dinerin. Bes ez ne ev Delal Canana ne ê Azer in. Ê her kesî ne. Ez van dikim, çima kesê di van nabînin? Ev kesê bê xatirxwestin bar dikin û li cîhana dil hêviya me dimînin, çima her kes wan nabîne? Canê xwe, rihê xwe, her bedewbûna xwe, xwe bingor dike ji bo te, çima tu wê nabînî? Çima tu li dû kesin din î ji bo ne tiştek in? Tu nirx di wan de tune. Wextê te qala nirxa nekir dibi tiştekî din. Te qala nirxa kir ev nirx in. Û ji bo ku em kurd in wek nasname em mirov in bes wek nasname em kurd in jî ev nasnama me di van delalat kom dibe. Ev delal canê xwe ji bo vê nasnameyê didin. Ez nadim ew dide. Ew diparêze. Demek ez wê çaxê ma ez ne wijdansiz im ku ez wan nebînim jî. Pirsek din heye di vê çarçovê de tim dibêjin nivîsandin yanî nikare bersiva mesele filan pirsgirêkê yan jî mijarê bide. Di baweriya te de helbest jî di nav de yanî nivîsandin, wêje û dikare heta radeyekê vê yanî delaliya ku em behsa wê dikin yan jî li hember wê delalîbûnê êşik mezin jî heye ku em behsa wê dikin, dikare ragihîne yanî yanî nivîsandin dikare bike wê asta ku yanî beşekî mezin ji vê keda hanê wilo ragihîne. Yan jî tim biçûçik dimîne li hember xwînê em bêjin yan jî li hember kedê. Ew ji xwe hat vir de ew trajediya hanê hinekî heye. Yanî tiştekî yanî ana mast bê heyvan nabe. Mast wextê çê dibi qeymaxê heye. Ew qeymax ji mastê gimeret xwe ekîd xweştir e. Helbest jî heyvanê wêjeyî ye. Û dibêjin wek di ragihandinê a her kesî de te dît dibê desthilatdariya çaremîn û niza çi û vir di wir de di aliyê pratîkî de paşguh dibe. Di vir dibe cê pirsê. Û mirov berê ez dikarim vê bêjim li Yonan yanî demê Grîk de ji xwe ev yek pir êş çêbû. Yanî cudahiya idrak yanî his û eqil li me jî pir delal dan ew kuştin. Di taliyê di wan eqilmenda pirsek ji xwe kir. Ka em yanî wan digot hêza fikir, mejî. Ev esas e. A din çi ye? Piştî gelek qurbanî giyan vê encamê gine wek hev bin, hêza hes, his, hest zêdetir ji a mejî jî. Êş îca di vir de ye. Ji xwe mirovê helbestvan divê aşiq be. Ne şert aşiqek helbestvan be. Bes lê helbestvan divê aşiq be. Ez bawer dikim belê. Yanî Heger çend hevoka bijî tê. Yanî divê ew be. Ji bo vê yekê îca ew êşa han helbest dişewite ez dibêm tenûr arê eşqê û tenûr. Ew pê dişewite kes wî nabîne. Û mebest rastî jî di wir yanî di wê de te dît taliya tişta tune divê tişt wilo wek sir bi raz be tu bi dû de yanî tu li dû bigere ew xweşiya jiyanê di wir de ye. Yanî em dawiya tişta tînin û tişt divê bi dawî nebe. Yanî helbest jî divê bi dawî nebe. Lêgerîna lê bes xweş e û bayekî wê xweş e, nerm e. Yanî tadetê tune. Belê. Tade ji bo tadetê tune û dikare rehet me jî bîne ziman. Di wir de ew êşa han heyî çima ew dikare tişta çareser jî bike bi rengekî xweş, bi zimanekî bedew, zimanekî nerm, bê êş. Ji ber tolerans di helbestê de heye. Yanî tesamuh, lêborîn di derê de tune. Belê ez bawer dikim bi van bi van gotinê xweş yê li ser helbestê em ê dawiyê li bernameyê jî bibînin ji ber ku dema bernameyê qediya. Gelek spas Azer Şiwêş ji bo hatina te ya bernameyê ji bo axaftinê te yî germ. Wek helbestê te û wek vê dîwana ku ez hêvî dikim yanî berfirehî bê xwendin û bê belavkirin. Gelek spas Azer. Spas mam sahib. Spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.